dem baş demaka dirêje çavaka gelê Kurd têkuşina xwe ya netewî ji bo serxebûnê pêş vedibe çavaka li parçeyekî Kurdistanê statûyekî ji dest xwe dixe propaganda qirêj dikeve devrê dibêjin ki İsraîla duyemîn rojhilata navîn tê ye wexta ki serî da Kurdistana Federal wek di nav sîstema federalîzmê de xwe diyar kir, eşkere kir başiyê Kurdistana Rojava xwe seriya xwe îlan kir ew xas bedel zor û zehmet propaganda di devrê da İsraîla duyemîn tê ye serî li ji bo Kurdistana Federal gotin başî ji bo xweseriya Rojava gotin îro jî ew propaganda qirêj ji bo Kurdistana Rojhilat tê gotin wa li Kurdistana Rojhilatî İsraîla duyemîn dengê wê tê ye dibêjin kîvê propaganda qirêj dikiye sedem yekem ew propaganda qirêj di hêla dewleta dagirker de tê hemû dewletê dagirkeran ne tenê wekem bên yek İran, Tirkiye, Sûriye, Iraq pişkî dibêjin İsraîla duyemîn pêk tê başiyê di siyasetmedara siyaseta nîjadperest de li derheqê destkeftî gelê Kurd a ew propaganda qirêj tê em di kokta wê propagandê ew ê dikin red dikin qebûl nake gelê Kurd gelê Kurd sed û heftê sal e ew xas bedel da ew xas zor û zehmet ew xas komkujî ew xas koçberî ji bo ku bûye İsraîl duyemîn yan bûye Ürdün yan bizden bûye filan ne ji bo ku bûye bixwe bûye ji bo ku mafê xwe çarenûsiyê pêk bîne di rêya em dê serxebûnê de ji bo wê em bana dost gelê xwe dikin bana dostê hemû gelê Kurd dikin guh medin we propagandaya qirêj piştgirî bidin têkoşîna gelê Kurd ya ki ji bo mafê xwe çarenûsî pêk bîne zor spas.